Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja û xêr hatin bernama roje û siyasetê. Bi rastî ji bo Diyarbekir, ji bo Amedê rojek muhîm bû û rojek em bêjin bi temamê teşkîlatê saziyên sivîlî yê evîn Platforma Evîndarên Pêxember û em jî bi televîzyona Rehber TV jî Li meydana Mewlûdê heta berê êvarê bernama Mewlûda Pîroz em li meydanê bûn. Ji ber vê îro ji bo me rojek muhîm bû, rojek giring bû. Niha jî em ê înşallah di bernama Rojev û Siyasetê de li ser mijarên rojevê û bernama Mewlûda Pîroz jî îro înşallah em ê xeber bidin. Li stûdyoya me mêvanên me hene, em mêvanên xwe nas bikin, paşre em ê înşallah derbasî Mijarên xwe yî rojevê bibin. Endamê Lîjneya Îdareya Giştî yê Huda Parê Abdulsemet Yalçin bi xêr hatin serçava hatin. Xêrê de bin, Xwedê ji we razî be. Û Nurettin Qoserî û jî bi xêr hatin serçava hatin. Xwedê ji we razî be înşallah. Temaşevanên hêja a rastî rojeva Tirkiyê îro bi pirayî li ser hilbijartina pêşwext ku em dibêjin hilbijartina 24 Hezîranê ye. Di nav vê hefteyê de bi hawayekî surprîz ev xeber derket, ewil Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî tarîxkî da ku em di vê tarîxê de herin. Îhtîbar ji wan re neşin lewra çek û quwet û sîlah eskerî di destê aliyê dinê de bû. Belkî vêya tiştê govana kirin ew Lejneya govana kirin ne xelqê tirk bû, ne miletê tirk bû, lê li ser navê xelqê tirk, li ser navê miletê tirk bi wî şiklî hat kirin. Pirsgirêk ji vê dirahanê piştî ku dewletê unsûrekî xwe yê eslî bê çîk hişt, bê par hişt, ew kir ê dinê, bi vî şiklî hêdî hêdî di nav wan de pirsgirêk derketin. Ê derve ev nahanê firset dîtin, Dijminê vî miletî derve kî dewletê xerbî ni xaçperest in. Ev pirsgirêka hanê dest avêtinê hêdî hêdî di mektebê sîstema tirkî de destê xwe avêtin van zarokê kurmancê ku zimanê wan hatiye qedexekirin, hebûna wan hatiye înkarkirin. Bi vî şiklî hêdî hêdî dest avêtin wan bi fikrek batil, bi fitrekî ku Bav û kalê xwe jî kê înkar bikin. Yanî karibin xulamtiyê ji xerbiya re bikin. Bi şiklekî were dest avêtin û anîn hetanî mesela mezin kirin. Îro em dibînin mesela Tirkî herî mezin a ku temamê pirsgirêkê Tirkî ji wê derdikevin bûyî mesela kurmanca. Navê wê mesela kurmanca ye ema di heqîqetê de ne mesela kurmanca ye. Heqîqetê de mesela zulmkirina, înkarkirina kurmanca ye. Mesela sîstemê hinek unsûrê eslî yê vê dewleta hanê înkar kirine, ew ne qebûl nekirine, xelkê ji dervî jî kê, dijminê ji dervî jî kê ew pirsgirêka hanê dîtin û hatin destê xwe avêtin wir, di wê dira de ew birîn hebkî qeşartin, çîk kirin, dîs ji niv dixwîn, dan xwînkirin û pirsgirêkê Tirkî gelek ji vêna derketin. Mesela aboriya Tirkî îro ku xerabe yê bi ser xwe de nayê, sebebekî herî mezin yek tenê jê ev e, bi milyara dolar û qaynaxê Tirkî li ser vê mesela hanê tên xerckirin. Evane hanê ê dervijikê işte ji vê dira hanê îstîfade dikin, Tirkî pê zeîf dikin, wextê wanî ku xerîtak, nexşeyek nuh li alema îslamê gişê derxîn, Tirkî jikê yek ji wana ye, heta belkî îro heger ne a sereke bi jikê a duyemîn e, li gor ji bona ku ji wan re dibe asteng. Dixwazin bi van pirsgirêkanê hanê nexşeyek, xerîtayek nuh li Tirkî derxin, hebkî Tirkî perçe bikin, piçûçik bikin. Ev ya pirsgirêkek herî mezin e. Ji bona ku vêna hal bikin, saz bikin jikê, çê bikin jikê dewletê xerbî, di nava Tirkî de bi hezara belkî rêxistin çêkirine, partî çêkirine. Îro ev partiyê ku em dibêjin ev proje yî. Ev ya dijî kê arîkarî û destekê îro bi 15 miletwekîliyê xwe de di vê projeya hanê. Ê dinê ji binî vê elemanê xwe û kar û piştgiriya wê dikin. Evana giş tên xwanekirin, di netîceyê de were tê xwanekirin. Evana giş ew rêxistinê ku Ewropa, dewletê xerbî di nav Tirkî de hazir kirine, amade kirine, îro wextê wan hatî wana dixin holê. Pirsgirêkê ku li Tirkî ji bona ku hal bibin gerek çi bibî carê? Edalet ji di kû derê de ev miletê hanê ket, yani di kû derê de pirsgirêk derketin di înkarkirina unsûrekî eslî Tirkî de. Wexta ku ev înkarkirin bê îptalkirin de ji vê polîtîkaya dewletê berdin veya dewlet polîtîkaya dewletê bi xwe yî înkarkirina vê qewmê hanê. Dewlet gerek sal hew a Tirk tenê bi, bi navê Tirk tenê bi, her tişt ser navê Tirk. Türk ordusu, Türk devleti, Türk hükümeti, Türk bayrağı vesaire vesaire vesaire. Ji bona ku ev pirsgirêkana hanê rabin. Ê dervê karibin mere karibi destê wan ji nava hindurê Tirkî bibirri gerek mere bi edaletê vî îşê hanê rast bike. Bi bêedaletî pirsgirêk bi hezara ketin nav Tirkî, bi edaletê jî yek bi yek wê bên rakirin ji holê. Ev ya îcarê siyasetmedarê me bipeyvin wê hîn çêtir be. Di nav vê hefteyê de Serokê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu beyanatek da li ser çareseriya pirsgirêka heqên Kurda. Mamoste li gor ji bo ku bê carek din jî bê famê Huda Par beyanatek çawa da? Yanî Di kê der kêmasî dibîne ji bo heqê Kurda û çareseriyek çawa em bêjin dixwaze çêbibe, çareseriyek çawa ji vê meselê re bê dîtin, ji vê der em bidomînin. Kêmasî di edaletê de ye. Beriya ana jî ji bona çareseriyê gelek teşebus çêbûn. Yanî a nêz ew çareseriye ku dîsa evê partiya îqtîdarê dest avêtê ku bi tirkî digotin çözüm sürecî, pêvajoya çareseriyê digotin. Tabî beriya wê gotin demokratîk açılım yanî vebûyîna demokratîk, dawiyê gotin pêvajoya çareseriyê. Beriya wê jî ez tiştê ku tê bîra min Özal teşebuskî wiha kiribû yani xwest tişna bike heta yani ê evanê ku dikirin jî esas ku digotin Kurd di nav ew Kurd kelîma Kurd de PKK hebû. Kurd tune bûn, PKK hebûn. Çareseriya wan û PKK bû, îja navê datînin Kurd. Özal jî viya kir. Ev ê partiya îqtîdarê vê vê neqlê jî dîsa ev tişt kir. Xeletî di wir de kirin. Gava ku meqsed gava ku örgüt be, rêxistin be, di wir de otinavê wê deynî Kurd, ev ya ne edalet e. Yanî edalet ji xwe yanî muşkileke, sorineke dewletê ye, a dewleta Tirkiyê ye. Di temamê sehayê de, sehayê îctîmaî û siyasî tev de edalet ji xwe muşkil e, edalet tune ye. Îca meselekî wiha mezin ku mesela qewmekî, unsurekî îslamî di nav coğrafya îslamê de û birayê wê herekî bi navê qewmiyetê ji xwe re hinek heqa bi dest xistine, evanan jî bêheq hiştine û digel vêya jî zulm li wan tê kirin, tên mexdûrkirin, tên înkarkirin. Evana rabin, evana temamen di binê di navê örgütekê de bînin îfadekirin û bi edaletê nêz nebin, bi edaletê nêz nebin, bi hinek şeklê din ê nêzî meselê bibin. Ev ya ye a ku muşkil a mesela her mezin ew e. Di esas de ji xwe edalet tune de. Te dî ana mesela ew dewletê ku wiha zêde zêde wesfê xwe didin ku yanî li hiqûqê însana xwedî derdikevin, dibêjin yanî demokratîk. Yanî ku ji wan re ku dibêjin demokratîk wek wek hawe ku dibêjin îlahî yanî wek hawe ku êdî li ser wê re ji xwe tu sîstem tune ne. Bi wê meqsedê dibêjin em jî em dibên edalet. Ew ê ku dibên demokratîk ji xwe di wan de edalet tune. Ji bona ku edaletê neynin navê wê dayîne demokratîk. Em jî dibêjin edalet ji bona ku bi navê demokrasiyê kesî nexapînin. Ha îja Ji xwe navê wê jî ev bû. Yanî ev beyanata Serokê Giştî yê Huda Parê yanî Cenabê Zekeriya bi navê yanî pêvajoyeke çareseriyeke bi edaletî. Çareseriyeke bi edaletî. Çimkî edalet û çareserî ti carî evana nayêne kêleke hev. Edalet alî ji alîkî maye, çareserî li alîkî dinê maye. Dibêjin çareserî feqet edaletê pê ve nakin. Ya jî em bêjin navê xwe tirkî dikin edalet, bahsa edaletê dikin feqet di meqseda wan ji edaletê tiştekî dinê ye. Edalet di esil de malê îslamê ye. Ev mesele jî ancak bi îslamê were hel kirin û ev ya jî çawa ku mesela eger di hiqûqê beşerî de, hiqûqê îlahî de çi tişt hatibin dayîn ji van qewmê dinê re, qewmê îslamî, Tirk û Ereb û Farsa, ewan tişta ji qewmê Kurd re jî were naskirin di nav coğrafyaya Tirkiyê de. A meqsed bi vî şeklî ku nêzî meseleyê bin bi vî şeklî were ew kirin. Tedî mesela Kurdayetiyê wek hawê navê wê danîne pirsgirêk. Yani wek hawê ev mesele meselekî pirsgirêk e. Yani gava ku tu ji meselekî re bêjî pirsgirêk yanî mesele ne meseleyek ku meriv rehet ji kare ji navê derkeve. Wek hawê meseleke ku ne bi îrada te çêbiye, bê hemdî te hatiye wicûdê û tu nizanî tê çawa ji nav derkevî ku tê gotin pirsgirêk. Di esil de ne pirsgirêk e. Pirsgirêktî di milliyetperweriyê de ya di nejatperestiyê de ye, nejatperestî jî ziddê edaletê ye. Ew kesê ku nejatperestiyê bike, di serî de edaletê davêje alîkî dinê. Çima? Çimkî di serê de dibe qewmê min. Xweyî heq be jî, neheq be jî dibe qewmê min. Ya ji qewmê xwe pê ve tiştekê dinê qebûl nakim. Ha îro rewşa alema îslamê ve Tirk û Ereb û Faris di vê rewşê de ne. Îdî bi sebeb ku gotine pirsgirêk û mesela Kurda Hinek mesela rêxistinên Marksîst hatine bi navê xwedîtî ku li vê pirsgirêkê derketine hinek fiêla kirine. Dewletê der û dorê bi navê xwedî derketin hinek tiştê din ê kirine. Di nava qewmê Kurd de tedî rêxistin derketine, dernek derketine, weqif derketine, partiyê siyasî derketine, herekî bi şeklekî derketine. Feqet ti kes bi edaletî nêzî meselê nebûye. Elbette bi sebeb ku yanî coğrafya me coğrafya îslamî ye eladet edalet tê teleffuzkirin. Feqet ku tu rabî edaletê têxî esasê esasê meselê her gava ku tu avêt tu bînî qiyasa wê li edaletekî bikî ka ecêba çi qasa muwafiqa li edaletê a ev nehatiye kirin. Ew teşebusa ku Hudaparê kir Ew çiqişa ku kir, ew beyanata ku dan, beyanata medyayî ku xwestin ku dengekî bilind jê derkeve û eksa wê here her derê, yanî li temamê Tirkiyê heta li temamê dinyayê bela bibe, deng bide her kesî, bi vê niyetê çêbû. Feqet maalesef hinekî wiha ku ev mesela hilbijartinê jî anîn pêş, hilbijartineke bi sergirtin wek heye tedî me goya Bi ser de girtin ku bi ser de girtin tu bikî nekî evan însanê dine meselê dine teva ji bîr kirin. Heta di wê beyanatê de yanî rojnamevana ji serokê giştî dipirsîn yanî digo ecêba hevdîtinê we û xelkê hene tune ne. Ew jî yanî hema ku ez yanî ew mesela saadetê dihat xeberdan Yanî bi yek cumlekî ku wela em ê hevdu bibînin. Rabû medyayê ew cumle mezin kirin, nepixan nepixan û li ser wê sekinîn û ev mesela nêzbûna mesela kurdî bi edalet jî ew jî mealesef hat jibîrkirin. Ev yanî haziriya beyanatê berê hatibû kirin yan li ser hilbijariyê beyanat hat dayîn? Na, esas berê hat. Tedî me goya bi ser me de hat girtin. Yanî esas bi ser siyasetê de hat girtin. Yanî baskın çêbû li ser siyasetê, xwestin ku temamê mesela werin jibîrkirin. Yanî her kes bi tiştekî ve meşgûl e. Haziriyê me ji berê ve hebûn. Ji berê ve hebûn heta beriya ew beyanat were dayîn bi du hefta di îdareya giştî de hat xeberdan çerçova meselê ev e, wê bi vî şekilê were beyanat were dayîn, wê serokê giştî li filan derê ew ê beyanatekî bide, ew ê medyayî werin gazîkirin, ew ê were îlankirin. Evan tişta tev hatin xeberdan feqet Şer tenekî hatin guhertin heftekî texîr bû. Heftekî ku texîr bû hesab kir me got em ê di filan rojê de me got em ê sibê vê beyanatê bikin ewa jî di wê rojê de rabû êlana hilbijartinê kirin. Di nav beyanatê de û di sloganê ewro de hate ser ziman yanî divê ji bo çareseriyê niha tam zemanê wê ye. Vê çima divê mamoste Zekeriya Yapıcıoğlu? Yani çima niha tam zimanê wê ye divê? Yanî çimkî hetanî îro ewan kesê ku bi navê xwedî derketina mesela kurdî derketibûn ewana tev îflas kirin. Yanî ew çareseriyê ku li dû diçûn ewana tev xuya kir ku ewa veya ne çareserî ye. Û mezlûmiyeta Kurda hinekî daha bêtir xuya bû, elenî çêbû. Di zemanekî were de êdî ku kesî ku bêje vaz xwedatî li vê meselê dikim, dengê temama melisî denc kesî êdî nehat. Kesî nehat xeberdan. Yanî di hengameke bi vî şeklî de gava ku em bi navê edaletê derkevin ew ê vêya deng bide, ew ê însan xwe li edaletê bigirin. Beriya wê qasî jî me xeber dida, dihat gotin feqet dengê me di nav dengê evane dinê de dihat veşartin. Maalesef deng dernediket. Û tedî Tirkiye jî hatibû hat mesela hilbijartinê dihat xeberdan. Yanî hilbijartin ji xwe hem sala wê nêz bûbû hem jî hilbijartineke ku wê zûtir beriya wextê xwe were kirin ew jî dihat xeberdan. A di vê hengamê de gava ku ev mesele têkeve rojevê were xeberdan, partiya îqtîdarê jî, partî vanê siyasiyê din ê jî mecbûr guh bidin vir jî. Çimkî her kes diçe hilbijartinê. Ji bona ku di hilbijartinê de rayê xwe, dengê xwe zêde bikin li çara digerin. Ew ê tu bikî nekî mecbûr ew ê guhê xwe bidin xelkê herêmê jî. Ka ecêba xelkê Kurd çi dibêje? Guhê xwe bidin xelkê Kurd, ew ê xelkê Kurd bêje wela bi edaletî çareserî em dixwazin. Ji ber vî qasî me got zemanê wê ye di hengameke bû şeklî de me anî. Belê. Kîkê Nurettin Koserî we hinek nivîsand pêş xwe nivîsand ser vê meseleyê hûn çi dixwazin bêjin a di diya jî em hinek li hêla partiya îktîdar û muxalefetê ji bo wan hilbijarî ew ê çawa here û haziriyek çawa çêdibin em ê vê jî ji we bipirsin kerem bikin. Bi rastî ev beyanata medyayê a Serekê Giştî yê Hudaparê ez pir muhîm û ehem dibînim. Gelo çima û ez dixwazim vêna jikê bînim ser ziman hebkî zelal bikim yanî çima Hudapar bi mesela kurmanca mesela kurdar hivqesî têkilî dike eleqe dike. Hinek jî dibêjin belkî ev mesela hane ji bona ku Hudapar di nav kurmanca derketî ji vir neşet bûyî partiyek kurdî yî. Eleqa vê ya pê tune ye aslında. Hudapar partiyek îslamî yî û tevekê alema îslamê, pirsgirêkê alema îslamê, derd û kulê alema îslamê û çareseriyê alema îslamê giş wê eleqedar dikin. Lê îro li ser mesela Kurda çima beyanatek vî şiklî dide? Ne ji kurdîtiya wê yê, ji bona ku pirsgirêkek îslamî yê, yanî qewmekî ji unsûrê îslamê yê herî kevnî mezin di pirsgirêkekê de yî û xerbî jî kê vê pirsgirêka hanê dixwerînin û ji bi vê pirsgirêka hanê tê daxilî nav mesela alema îslamê gişî dibin. Tirkî ji xwe perçak tenê ji vê nehanê yî. Ji Tirkî hîn mezintir e mesele aslında. Ev mesela kurmanc e ji mesela Tirkî hîn mezintir e. Erê têkçûna Tirkî tê de heye di vê plan û proja xerbî ya de. Bi destê Kurda veyahut da li ser pirsgirêkê ku li ser serê Kurda çêkirine. Ama ne Tirkî tenê. Di vê dira de Îranê heye, di vê dira de Sûriyê heye, di Iraqê heye, Ermenistan aslında heye, hinek ji Rûsya heye. Yani kurmanc li kû der hebin anha giş di eynî pirsgirêka, di eynî mesela û bê çarese, bê xwedîtiyê de ne. Ji ber vê yekê ez bêjim dixwazim vêya bêjim beyanatê Huda Parê li ser vê mesela hanê beyanata ji bona xelasiya alema Îslamê gişî di serî de Tirkî. Ji bona ku Tirkî salim bibe, muhafaza bibe ji plan û projê xaçperest û xerbiya ku bê perçekirin. Plan û proja wan a nîhaye tevê dewletê alema Îslamê ku hebkî mezin bûne, wek Tirkî zexm bûne, bi quwet bûne, Heger şiyar bibin, dev ji edaletsiziya xwe, nîjadperestiya xwe berdin, bên ser edaleta Îslamê, wê tevê plan û projê xerbiya û ew xertûmê xerbiya ku dewlemendiyê ser erd û bin erda alema Îslamê kişî dikişîn Ewropa û Amerîka wê wana giş bên qutkirin. A ku Ewropa û Amerîka vên ditirsîne ev e. Ji ber vê jikê vê mesela kurmanca ku li nav tevê dewletê Îslamê, nav çar dewletê Îslamê yî mezin bela kirine, vêna her daîm dixwerînin û li gorî xwe dimeşînin. Heger mesela Kurd heqîqeten bê çareserîkirin ji teref dewleta Tirk ve, dûr a Îranê, dûr a Ereba ve, wê destê xaçperesta ji vir bê jêkirin. Destê Amerîka, plan û proje Amerîka û Ewropa û Îsraîl wê ji vir bê jêkirin. Wê. Pirsgirêkek wek Îsraîl, mesela wek Îsraîl ku ku êşek û birînek mezin di alema Îslamê de wêna ji holê rabe. Ev qeysî mesela Kurdan muhim e. Behskirina Hudaparê û mesela behskirina me ji me ser mesela Kurdî, xeberdana me ser mesela Kurdî ne ji bona ku hew dewletek Kurdan ji çêve heta Kurd jî kê di nav dewleta ku tê dijîn bibin unsûrekî eslî zilamê wan zimanê wan bibe zimanekî fermî, resmî û pirsgirêkê wan ku anha hatine çêkirin wana giş holê re ne ev tenê ye. Ev ya pirsgirêkek piçûçik li gor pirsgirêka alema Îslamê. Ji vê hêlê di wexta ku me re lê dinere heqîqeten beyanata Hudaparê li ser vê mesela hanê tam di cihê xwe de ye. Baş e, heq e, gerek li rojeva tevê partiyê Îslamî jî û xeyrî Îslamî û partiyê ku ji Tirkiyê hez dikin, ê ku dibêjin em partiyê Tirkî ne ji Tirkiyê hez dikin, li vana gişa di rojeva wan de bê xeberdan û li ser bê sekinandin. Ez dîsa yeqîn dikim Partiya îqtîdarê Serokkomar berî niha bi çend roja behsa manîfestokê kir. Seçime vê hilbijartina pêşiya me em ê manîfestoyek wê saz bikin, çê bikin, di vê hefta pêşiya me de wê bê derketin. Ez dîsa bawer dikim wê li ser vê mesela hanê jî kê ji çend tişta ji Hudaparê, ji vê beyanatê Hudaparê wê neqil bikin, lê dîsa ne bi edalet wê neqil bikin. Lewra di tîneta wan de mixabin ev heye. Xwezî tune baya. Wê jê neqil bikin ema li gor menfeeta xwe wê tişna bikin, wê xêr ji kê jê dernekeve. Gerek li ser temelê edaletê van beyanat û van teklîfê Hudaparê heqîqeten di partiya îqtîdarê de jî di û di partiyê wekî dinê jî di û piştî wê di dewletê dinê ku kurmanc lê dijîn wana gişa di bên berçavkirin û bên rojeva wan û li ser bisekinin Quran û sunnet di vê dira de çi dibêje? Biratiya Îslamê di vê de re çi dibêje? Edaleta ku Xweda di Qur'ana xwe de emir kirî di vê warê de çi dibêje? Gerek bi vê hanê emel bikin. Heger emel nekin serê wan ji bin potînê xaçperesta dernakeve. Argumanê partiya îktîdarê û muxalefetê wê çi bin? Yanî ber bi hilbijariyê hê haziriyê xwe nekirine. Hê em bêjin ji bo Partiya Îktîdarê û MHP Erdogan ji xwe derket ji bo serokatiyê. Navê Erdogan pêş e lê navekî hê ji bo muxalefetê tune. Yanî ev hilbijarî ji heqeten wê hilbijariyek xerîb be. Yanî demekî kêm da, demekî hindik da wê serê em bêjin hinek qerar bêne stendin, wê navekî ji xwe re derxe partiyên muxalîf. Wê bi hev re em bêjin îtîfaqan bikin heta îhtîmalê ku hilbijarî here gavê dudiya yanî hilbijariya 24 Hezîranê de serok 51% nestîne ew ê here gava dudiya ev argumanê her du aliya çawa dibînin? Argumanê li gor bi zimanê wan argumanê Îtîfaqa Cumhurî eşkere ne. Piştî vê beyanata Hudaparê heger tiştin dinê nekevin nav, argumanê wan ev e, Tirkî tê perçekirin, xwedîtî lazim e, gerek em lê xwedîtiyê bikin, vayî ji ber vêya jî kî du partiyê ku ji hevdû cuda ne, ji hevdû ferqlî ne, aslında dûrî hevdû ne, Hatine cem hevdu lewra mesele beqaya Tirkî yê. Ji ber vê hanê em ê lê xwedî derkevin, em ê dîsa herba xelasiyê bidin. Herba serxwebûnê em ê bidin. Ji ber vê gerek hûn xelqno deng bidin me, alîkariyê bi me re bikin û hûn werin cem me. Li gorî xwe Li gorî xwe arguman gelekî zexm û bi quwet û û ku karê bînin bi dest xistine. Ama di heqîqetê de ne werê. Lewra li ser dîsa nîjadperestiyê yî, nîjadperestî dewleta Osmanî yî mezin ku li çar qitayê dinyayê hukm dikir, perçe kir, xera kir. Îro Serokkomar vî hesabê hanê dike dibê heger ez bi serê xwe nikaribim 50% zêdetir yekî derxînim bi partiya MHP ez ê vêna bînim hal bikim bi ser xînim ez ê 50% derxînim. Ama bera li wan filmê go derdixîne ji ser koka xwe ser tarîxa dîroka xwe bira xwe şikl wana binere bê kê bi çi şiklî ev dewleta mezinê Osmanlî ji hevdu feşkilan xera kir Wê ez ê belkî wê dersê bibîne. Heger bi gozlikek, bi dûrbînek îslamî li meseleyê binere. Wele heger li ser vê nijadperestiyê bimîne û bi vî şiklî argumanê xwe bide domandin, serketina îqtîdarê bi xwe ji kê zor e, digel ku digel ku muxalefetek ku. Aqilê wê li serê wê û argumanê wê yî baş hene tune jî li hemberî wê. Ji ber vê jî îro çend ro belkî îro bû belkî duh bû beyanatin dan digot ey Kiliçdaroglu wer tu bibi raqîbê me tu bib namzetê serokkomariyê wer tu bib çima tu nayê zana Kiliçdaroglu însanekî zeîf e di vê warê de nikare pê reqabetê bike. Kî Kiliçdaroglu raqibê kê be muheqeq ew ê dinê wê ê dinê bi ser keve. Belê. Yani muxalefet feqîrê van argumanê hilbijartinê yê. Îqtîdar jî kê di destê xwe de nîjadperestiya Tirkî û xelasbûna Tirkî çî kiriyê ew jî kê di heqîqetê di ji vêya dinê feqîrtir e ema îro nayê dîtin mixabin. Mamoste Abdulsemed Yalçin hûn van her du cephê îqtîdarê û muxalefetê çawa dibînin? Muheqeq li gor texmînê me ew ê hilbijariya 24 ê Hezîranê bi hev re îtîfaqek nêkirin. Yanî li gor tê xuyakirin ji hêla muxalefetê îtîfaqekî wê çênebe. Yan jî CHP û Îyî Partî ku nên cem hev jî belkî Îyî Partî û Saadet bi hev dû re têkevinê. Lê di qismê dudiya de wê muxalefet bê cem hev. CHP, Îyî Partî, Saadet wisa xuya dike. Hûn her du aliya em bêjin artiyê wan û kêmasiyê wan çawa dibînin? Yanî hê jî îtîfaqeke wiha bi dilê wan nehatiye wicûdê ew her du teref jî li du îtîfaqan e. Cebhê îqtîdarê ku bi MHP re îtîfaq çêkiriye navê jî danine Îtîfaqa Cumhurê ew bi xwe ew jî zanin li gora anketê wan îstatîstîk wan xelas nakin. Ew vêya baş zanin. Ji ber wî qasî çavê wan li hinek tişta ye yanî digerin ka acaba em karin tiştekî din ê çawa bikin. Loma yanî Erdogan bi Serokê Saadetê re jî hevdîtinek çêkir. Yanî li dû tişt nane dixwazin bi wan re ew bikin. Ji aliyê dinê ve sebebê ku ha ev hilbijartineke bê wext bi sergirtinê ku basqin seçim ew ya jî ku anîn rojevê sebebê wê jî dîsa ev bû. Yanî çiqasa em zû xwe xelas bikin, çiqasa zû hilbijartin çêbe heqasa bêtir em ê karibin raya xwe ji hezîmetê xelas bikin. Sebebkî wê jî ev bû. Ji aliyê dinê ve Ev partiyê ê ê muxalefetê Saadet, Saadet jî dixwaze yanî di vê hengamê de henekî wiha xwe bêtir derxe pêş. Mesela yekî wek Erdogan serokcumhur diçe pê re hevdîtinê dike xwe qurre dike dibê ez te qebûl nakim falan. Careke dinê teklîf dike yanî ez ne şaş bim du cara hevdîtin çêbû yanî mesela Partiya Saadetê ku rayê wê îro bûye yek yanî belkî ketiye biniya yekê jî. Digel vî qasî Ji partiya îktîdarê yekî wek Erdogan re ku mesela di siyaseta Tirkiyeyê de yekî wek wî nehatiye, ji wî re dibêje na, hem bi hem dixwaze xwe derxe pêş, xwe bi qîmet bike, qîmetê xwe zêdetir bike, li dû wê digere. Ji aliyê din ve tabî Saade dixwaze têkeve meclisê. Dixwaze têkeve meclisê, ji bona ku têkeve meclisê, Îlleh ya bi hineka re îtîfaq bike ya jî bi navê hinek partiyê din ê têkeve hilbijartinê. Yani mesela ya di CHP'ê de ya di AK Partiyê de ya di İyi Partiyê de di lîsta wê de bêje hinek ji min re têxin nav ez jî bi we re têkevimê. Ya jî bi wan re îtîfaq bike. Yani ji bona ku têkeve meclisê wê her tiştî bike. Ew jî li dû vê digere. Evan her du partiyê din CHP û İyi Partî ew ji xwe bi hev re hevdîtin çêkirin, 20 miletwekîle wan danan ji bona ku têkevin hilbijartinê. Tifaqiya wan wek hawê ku ew ê cî bigire heta bi sebeb ku belkî ew jî zanin yanî di tura ewil de eger ku Erdogan dernexe, Serokcumhurtiyê dernexe di tura duya de îhtîmal e ku CHP dev ji namzetê xwe berde, Saadet dev ji namzetê xwe berdin, belkî Doğu Perinçek dev ji ê xwe berde tev bidin Meral Akşener. Dibe ku wê derxin pêş yanî çimkî di netîceyê de Meral Akşener partiya projê ye yanî ji bona ku derkeve pêş ne ew bi tenê bi xwe temamê partî ê ku ew di cephê nayê de xeyr di wî cephê de gava cî girtine Ew û belkî FETO û Amerîka û vanê din tev eger ku mesela. Bibin piştek jê re dibe ku wê derxin pêş û bikin ewk. Profîla Meral Akşener jî ji ê Kiliçdaroğlu niha Tabî kî li pêştir e. Pêştir e. Gotinê wê dijwartir in di em bêjin li dijî partiya îktîdarê û zêdetir em bêjin bayê jî daye pişt xwe wiha xuya dike. Du meh wextê me heye ser vê meselê me hê gelek caran xeber bidin temaşevanên hêja. Dema navberê hatiye piştî navberê înşallah me dîsa bi hevdu re bin. Temaşevanên hêja bernama me didome di qismê dawiyê de em pêşberî we ne. Di qismê ewil de me ser hilbijariya 24 Hezîranê hilbijariya pêşwext ku em dibêjin me xeber da. A rastî çend gotinê me mane hê ser vê meselê. Mamoste Nurettin Qoserî Tirkiye cara hefta ye ku bi qerarê OHAL'ê em bêjin tê îdarekirin. Meclîs di sê roberê dîsa ev ji bo sê meh OHAL dirêj bikin qerar stend. Yanî me gelek cara vê meseleyê xeber da OHAL di serê ewil de ji bo miletê pirsgirêkek dernexist. Yanî ev qerarên OHAL'ê Ji bo miletê pir zêde nebûn problem, nebûn pirsgirêk. Lê her diçe hem em bêjin ew gotinên partiya îktîdar û MHP ku di burokrasiyê de jî xwe nîşan dide, ew gotinên nijadperestî, ew siyaseta ku tê ajotin piştî operasyona Efrînê wek OHAL jî ber bi wê awayî de vegeriya bi ser miletê ve. Yanî gelek mexdûriyet çêbûn. Ê em dinihêrin di nav qerarê OHAL'ê de em ê herin hilbijariyek din jî. Hûn ev qerarê OHAL'ê çawa dibînin û gelek sebebê mexdûriyetê ne jî? Kerem kin. Bi rastî mexdûriyetê OHAL'ê ji xelkê re gelekî çêbûn. Û dîsa xuya dike kî OHAL Ev mesele hanê hikûmetê derxist lê ê ku jê îstîfade dike bi zêdetir hêla MHP û hêla Doğu Perînçek wan in. Yanî zilamê MHP û Doğu Perînçek giş ew cihê ku FETO jê hatin valakirin giş hatin dan wê dira hanê. Giş ketin wan diranê hanê ew meqamana cikê meqamê herî muhim in û wecihekî wan Li hikûmetê, li dewletê dinere, wecekî din ê jî kê li xelkê, li milet dinere. Ê wexta ku tu boyaxek reş di dîwarekî bidî, ê ku hat xwe da wî dîwarê hanê, wê ew reşiya hanê pê ve bizeliqe. Ji ber vê yekê mixabin ne wek cara pêşî yanî dema pêşî wexta ku nuh OHAL hat êlankirin, anha gelek însan, gelek xelk jê mexdûr dibin. Nexasim Ev kesimê ku wê têkevin ser îşekî, karekî heta wê bin memûrê dewletê di wan de dibe ev güvenlik soruşturması mesela vê heye. Êdî bi wê nerîna hikûmeta berê yanî nerîna ew endamê hikûmetê ewlehiyê ku nerînek ji hikûmetê re çêkiribûn, çavek ji hikûmetê re çêkiribûn, qeynaxek jê re çêkiribûn, ewana giş destê FETO, îstîxbarata FETO de bûn û wana çêkiribûn. Wana bi her kes nifş kiribûn, qisim qisim kiribûn. Îro hikûmeta îro hîna bi wê nerîna hanê, bi wan arşîvê ku wan saz kiribûn, hazir kiribûn, li xelqê gişî dinere. Îro Endamê MHP û Doğu Perinçek jî bi wana li xelkê dinerin. Zanin ku evanê hanê xelkê dîndar, xelkê weset, xelkê ku dixwazin mesela karekî bikin, îşekî bikin û tu têkiliyê wan bi xerbê re tune ne, wanê hanê ji nava dewletê ew jî pê paqij dikin. Yanî malzeme malzemeyê dijminekî dinê yê hikûmetê û îro hinek dinê Dîsa dijminekî hikûmetê yê din ê aslında muxalifekî hikûmetê, ez nebêjim dijmin belkî ser bi, muxalifekî hikûmetê din ê pê xelqê ji hikûmetê sar dike. Ji ber vê yekê xelq di van meseleyê çîka de gelekî mexdûr in. Ji xeyrî wê Hêdî hêdî ev amirê ku bûne hatine welatê min baxusûs hatine Doğu, Güney Doğu, evana hêdî hêdî bi destê qorlu quwetler, destê polîsa û destê eskera jî kê wecihê sert, wecihê dewletê yê hişk ji qewlê tirka berê demir, demirê miroqa dewletê dîsa hêdî hêdî didin hezkirin. Di kontrolê riya de. Di wekî dinê de di her çikê xwe de êdî o halê tînin ser serê milet, mexdûriyeta hem a memûr û hem jî a milet û hem jî yê ku di riya de diçin vana giş jê mexdûr dibin. Di halekî were de çûna seçimê ji îqtîdarê re, ji partiya îqtîdarê re çi qeysî bixêr e, ew wana gerek li ser vêya bisekin. Heqîqeten ew zen dikin ku her tişt gulik gulîsan dike wek roja berê yan roja pêşî ku OHAL êlan kirin lê lê di nav xelkê de ne bi wî rengî ye. Çawa hikûmet îro di warê aboriyê de xapiyayî dibêje vay Tirkî 8% weya 12 mezin dibe û halbukî esnaf û xelkê biçûçik, esnafê biçûçik û xelk heqîqeten di durumek perîşan de hinek nema karin kiriyê xwe bidin. Di warê seçimê ji kê de wê ez ê belkî wê vê êşahanê ji destê OHAL'ê wê hikûmet derbakê bixwe. Hilbijartina di OHAL'ê de heqîqeten ne tiştekî normal e, tiştekî OHAL bixwe tiştekî olağanüstü yanî ne normal e, zêdeyî di ser normal rî. Ji ber vê yekê hikûmet gerek ser vê bisekine. Gerçekten min dirêj kir baş bû ya ne baş bû. Erê ew dibêje ez ji bona FETO ya ta ji bona PKK ya ta ji bona van rêxistinê terorî ku li dijî dewletê bi xwe sekinîne ez ji bona vana dirêj dikim. Ama hêdî hêdî peşkê wan hêdî hêdî boyaxa wan dikeve ser milet jikê milet ji vêya zerar dibîne hikûmet jikê di vê hilbijartinê jikê di wê zerarê ji vêya bibîne warê xwanê dike. Do wezîrekî beyanatek da got me örgütek dîsa örgüta FETO me kanalekî wî dijî tespît kir di nav hikûmetê de çend hezar, 5000, 6000 em ê vana jî operasyon rast bikin. Serokkomar Erdogan di beyanata xwe de do di televizyona NTV'yê de beyanat dida, şikayeta wî ji bürokrasiyê hebû. Yani digot va 15 sale ez bürokrasiyê re mücadele dikim. Hê jî ez bürokrasiyê re mücadele dikim. Yani di qerarê OHAL'ê de bürokrasî wiha pir miletê mexdûr dike. Yanî beriya wê ewqa mexdûriyet pir zêde tune bûn. Lewra qanûn û nîzam hebûn. Li gorî wan qanûn û nîzama hinek em bêjin rê hebûn ji hinek pirsgirêka re çareserî dihatin dîtin. Lê di qerarê OHAL'ê de tu dîrek yetkî didî destê bürokrasiyê. Yanî ji van her du hêla de meselê binêrin û nê çawa binêrin li vê meselê. Yanî hikûmet ji hêlekî de ji bürokrasiyê şikayet dike, hêlekî de jî qerarê OHAL'ê dirêj dike. Belê. Esas hikûmet yanî rewşa wê ji cîhet mucadela bi FETO re rewşa wê ne pir xweş xuya dike. Ev halê OHAL'ê ku yanî der asayî, derê adet, xarîqul ade yanî, yanî ji adetê der, halekî ji adetê der. Yanî hikûmet ji adetê derxistiye munasebetê xwe û îdarê, munasebetê xwe û xelkê, yanî qanûn, nêrîna qanûna li xelkê, îcra qanûna li hember xelkê ev ya ji adetê derxistiye. Xistiye adetekî were ku ew adet êdî hinekî yanî ji derê adet, der ji derê qanûna muamele dike bi wan re. Gava ku ji dervê qanûna muamela bi xelkê re hebe, ew çax gereke şikayet ji bürokrasiyê tune be. Yani gava ku bürokrasî were îcrakirin, bürokrasî di haletê ne di haletê derasayiyê de ye, di haletê deradetê de, di haletê normal de, adetî de bürokrasî tê îcrakirin û di wê derê de yanî her tişt di mecra xwe de diçe. Feqet gava ku te ji adetê derxist, ew çax tu ji bürokrasiyê didî alî. Dibêjî bürokrasî bila li vir be, ez bürokrasî emel nakim, ez mesela viya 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 ji dewrê derdixim, rasta rasta ji devla ku sê heb vî îşî bikin wê yek îş bike. Bi vî awayî zû ji bo kar werin kirin û Ji bona ku ew rîsk, ew tehlîke ji ortê rabe. Çimkî însanek ku di wê zincîrê de cî digirin, tu bi wan emîn nabî. Tu bi wan emîn nabî. Belkî mesela zilamê FETO bin, belkî hinkî tiştê din ê bin. Te heta wana degiş bikî di temamê welat de pir zeman distine. Ji ber wî qasî tu rêkek kin didî ber xwe. Îja ev ya de nîşan dan ku ez vê dixwazim vê bêjim. Yanî ev îcrakirina haletê adetê der, derasayî. Yanî derî adet ew halet jî ez dibêjim ketiye destê neehla. Yanî hikûmet bi xwe li ser olağanüstî halê, li ser haletê derasayiyê îdî weka wê hakimiyeta wê nemaye ketiye hinek destê hinek însanê din. Ya jî neketibe destê hinek însanê din, ev zilamê ku di hikûmetê de cî digirin ew bi xwe suîstîmal dikin. Yanî dixwazin ji ji şexsê xwe re. Te dî bürokrasiya avêtina alîkî din. Yanî bürokrasiya emel nakin. Ew derew e. Yanî ku ha dibêjin bürokrasî ji me re dibe mane em nahelin îşê me ecele bimeşe. Ew ya ne rast e. Bürokrasî nabe mane. Bürokrasî ji xwe avêtine cîkê din. Ew di qenaleke din de di xeta xwe de karê xwe din meşandin. Îdî ew kesê ku di wê qenala din de kar din meşandin ewan însana ne semîmî ne. Ya ew însan dîsa feto ne ya jî însanê ku di hikûmetê de cî girtine ewan însana ne samîmî ne. Ewan însana xiyanetê bi milet re dikin. Ew dibe ku kî bin? Îhtîmal heye, îhtîmal heye ez navê partiya falan nedim, ew însanê ku hikûmet bi wan emîn bû, Got ev ya emîn e ez ê viya bînim têxim vê derê ji filan partiyê ya jî ji filan weqfê ya ji filan dernekê bi wan emîn bû. Gerçi bi weqf û derneka îdî ewlehiya wan nemaye bi cemaete jî ewlehiya nemaye çimkî daîm di elehiya wan de xeber didin. Yanî evan însanê ku derî cemaete ne bi partiyê siyasî ji nav wan hinek însan neqandine bel ji ji AK Partiyê jî emîn nabin ewana jî derxistine hinek însanê din anîne xistine wê derê. Ewan însane tengasiyê li miletê derdixin, li gora xwe emel dikin. Yanî bifikre, yanî te di temamê welat de olağanüstü hal îlan kiriye, halê te deraseyê te îlan kiriye, te temamê yetkiya di xeteke kin de xistiye destê xwe, te hakîm li ser temamê muesseseya, li ser temamê rêxistina, digel vî qasê tu ji bürokrasî şikayet dikî, ev yane tiştekî mantiqî ye. Çi were kirin? Ana ev tengasiyê ku Kekê Nûredîn bas kir li welat li hemwelatiye tê kirin. Mesela di memûriyeta de ji bona tibên güvenlik soruşturması lêpirsîna ewlehî ji bona ku ka ewle bin ev însana ecêba tehlûke tê de heye tune ye di emniyetê de lêpirsînekî li wan çêdibe. Ew lêpirsîn mesela ku li welat li hemwelatiyê tê kirin ev ya ketiye heddê zulmê êdî yanî ne ew ke wek hawê însanê ku xêrxwaz in xêrxwazê vî welatî ne wana tev tên tesfiyê kirin. Hinek însanê mueyen hinek însanê mensûbê hîzbekî partiyekî ewan însana tên neqandin ya jî ê ku zêdetir nêzî xwe bi îqtidarê şêrîn dikin ewana tên neqandin evan însanê dinê tên tesfiyê kirin. Halbukî hal yanî olağanüstî hal e. Halê derasayî ye. Gerek e evan tişta bê kontrola ew ê ku di ser serê temama de sekinandiye bê kontrola wê gerek e çênebe. Feqet ew bi xwe şikayet dikin dibêjin yanî bürokrasî falan. Ji ber vî qasî yanî ew însanê ku xistine bürokrasî yê ew însanê ku bi wan îş dikin ewan însana însanê xeyrî ew kin ev olağanüstî hal, halê derasayî, halê derî adet ev ya bîye wek hawê kabûsekî Û li ser miletê rûniştiye maalesef. Yanî vê carna dibêjin em bêjin kesên di îktîdarê de yanî divên me halê derasayî jî dît yanî o halê salê notî de û hala îsal vê demê ne wek heve yanî ji xwe ku o hala salê notî be ji xwe mala miletê xera bû yanî em nabêjin o hala do salê notî ye lê belê ev o hal jî pirê cara Miletê dixe tengasiyê. Belê me pirsgirêka gelek xeber da ser siyasetê, ser pirsgirêkê Tirkiyê me xeber da. Em qismekî jî behsa mewlûda Pêxember bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Îro li meydana Newrozê li Diyarbekirê bi sedhezara însan li hev civiyan. Mesajên giring hatin dayîn. Mamoste Nureddîn hûn jî li wê der bûn. Ji gelek deverê xeyrê Tirkiyê jî dervayê Tirkiyê jî milet hatibû. Ji çar aliyê Tirkiyê me röportaj jî kir bi miletê re. Ji Bayburtê, ji Yozgatê, ji Samsunê bigire heta Egeyê, Îzmîrê û ji wan dera jî milet gelek hatibû. We çawa xwend vê tabloyê? Elhemdulillah ev mewlûda pêxember Her çiqis nav navê wê Mewlûda Pêxember Aleyhisselatu Vesselam e, bûyî sebebê hişyariyek xweşik, paqij ku. Ji tevê qirêjê siyaseta ku heta niha li Tirkiyê hatî meşandin ji derê wê paqij navek çêkiriyê. Di vê derahanê de mesajên herî xweşik tên dan. Ji xelkê re tê gotin heger hûn ji vê siyaseta bi qirêj, ji vê sîstema bi qirêj bixwazin xelas bibin ji we re rêyek dinê heye. Rêyek ceribandî, rêyek paqij, rêyek go ti astengiyê go ji destê însana tên mero tê de tune yî. Ew rê çî? Rehbertiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Hatî jibîrakirin heta hatî dan jibîrakirin. Yanî bi me dane jibîrkirin. Bi însana dane jibîrkirin. Îro xwedî xêr in xwe derketine bi navê evîndarê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dixwazin dîsa vî xelaskiroxê însaniyetê teva hem ê vî welatî hem ê welatê dinyayê hem ê alema îslamê hem ê xeyrî misliman hem ê zîruha yanî însana û hem jî ê xeyrî însana zîruhê dinê jî kê rehberê xelasiya tevayê. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz dibêje, Ve ma erselnake estaizu billah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Me ancax û ancax ji bona ku hûn li alema teva re bibin rehmet me ji bo vêna hûn şandine. Demekî rehberekî herî mezin ji bo tevê zîruha jî û ji xeyr û ji cemadata jî re yan ji xeyrî zîruha jî re heye, çarek ji însana re heye. Însan ne mecbûr in xwe bi van sîstem û qirêjî ku her tim li ser xwîna însana, li ser xwîna wan dixwazin bilind bibin û ne mecbûrî van sîstemana tenê yî. Ev yanê hanê em karin xwe ji wan xelas bikin. Rehberê xelasiya vêya hanê Pêxember eleyhîsselatu wesselam e. Ev çend sal e vê banga hanê bi tevê boyqotê medya û her şiklê boyqota li ser tê danîn jikê dîsa elhemdulillah li nav însana bera dibe. Wek ku we got îro ji tevê hemen hemen herema heremê û bajarê Tirkî însan fewc bi fewc herikîn adeta hatin Amedê hatin Diyarbekirê. Ev jikê heqîqeten şerefek hîn mezintir ji Amedê re ji tevê herema Tirkî însan ji bona mesajê Muhemedî Pêxember aleyhisselatu vesselam, Muhammed aleyhisselatu vesselam kî yî? Çi anîyî dinyayê? Ji bo çi hatîyî? Çi kirîyî? Em mesajê wî seh bikin tên hetanî bajarê sehabiya Amedê. Ev jî ki heqîqeten ji Amedê bi xwe re hêviyekê xweş e. Êdî navê wê bi tiştê neqenc, nebaş, bi kortara, çiqûra nayê nayê dibîranîn. Îzzetek û şerefek xweş e. Însan li vê dira hanê heger heqîqeten guhê xwe bidin van mesajê ku ev platforma Evîndarê Pêxember didikî, ev platform muteşekilê ji alima ye, muteşekilê ji însanê zane û ruhnî ye. Ne ku dernekekê ve hewta tiştekî piçûçikê, organîzak piçûçik, organîzasyonek piçûçikê kare heta ciyekî însana bibe jê pê wê biteqinin bisekin tiştekî werê elhemdulillah tune ye. Temamîle bi qistasin Muhemedî, bi rêyên rêjikin nebewî û li gor rohnayiya wehyê di bin rohnayiya wehyê de alim gihaştin cem hev û xîretkêşê siyasetmedar jî gihaştin cem hev vê riyê bi hevdû re dimeşînin plan û projeyan înşallah temamîle Muhemedî, îslamî, xweşikê karê însana Ji vê tarîtiya ku aniha tê de derxîne her wekî beyanata wan ê her sal her sal beyanatekê didin ew beyanatê wan maddeyê wê tev li gor pirsgirêkê alema îslamê û însaniyetê tev yê. Pirsgirêka pêşî tînin ber çava dibêjin dibê ev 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 pirsgirêka hem alema îslamê hem a însaniyetê gişî heye lewra heger misliman Alema Îslamê ne saxlem bi ne bi ser xwe bi ne di nav huzûr û rehetiyê de bi dinya gişt ne tê de yê. Îro em halê dinyayê giştî dibînin. Erê çend heb dewletê Ewropa îro hakimê dinyayê ne. Amerîka îro hakimê dinyayê ema aslında di nav wan dijikê de bi milyona însanê tazî û birçî û bêmal hene. Vê zivistana ku derbas bû li Amerîka zêdeyî sed kesî li ber serma, li ber seqemê mirin, can dan. Heger Amerîka îro dibêje ez candirmê dinyayê me, ez demokrasiyê îxracî dewleta dikim, nav însana teva dikim, wê li însanê xwe xwedî derkete. Bi milyona însanê wê bêmal in, bêxanî ne, birçî ne, ji tenduristiyê, ji ewlehiyê, ji navê çi ji mekteba dûr in, mehrûm in. Zengîn, malbat in zengîn. Hem Amerîka û hem jî dewleta Ewropa dixwin û êgo li dora wan in wek û êgo nêzîkî wan in, êgo di riya wan de dimeşin yanî bi şiklekî karin xwe bigihînin bi bi kirasê wan, bi etekê wan bigirin ewana di huzûrê de in wekî dinê însaniyet giş bê huzûr in. Ne alema îslamê tenê. Erê alema îslamê zêdetir kuştin û çîk tê de heyî bi dîsa bi destê wan lê kesekî bi huzûr mealesef tune yî. Eger alema îslamê bi huzûr bê wê bi Pêxember aleyhîsselatu weselam bi rehberiya Pêxember aleyhîsselatu weselam bi huzûr bê. Ji ber vê yekê maddeyê xwe yê ku dibêjin van pirsgirêkê alema îslamê tev da tînin ber çava û dermanê wan çi yê Hal çara wan çi ewana yek bi yek dibêjin. Madeyê îro heger wextê me tune bijikî madeyê îsal heqîqeten di înternetê dikê ser malpera jî hene û li ser tişka gerek vana bên xwendin. Li wir jî kê bi şiklê pella çê kiribûn bela dikirin heqîqeten yek ji wana ne tesadufî yî yek ji wana ne bêqîmet e her madeyê wan her deh madeyê wan heqîqeten tesbît in xweşik in û dermanê wan jî kê ji menbaa heyat û jiyan û sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam hatin derxistin çareserî di heyata Pêxember û di wan madeyê ku ji heyata Pêxember hatin derxistin di wana de yî. Belê. Di deqê me maye em dora gotinê bidin mamoste Abdulsemet Yalçın ew jî di bernameyê bû. Yanî erê hûn hêlek siyasetê dixebitin ji hêla em bêjin siyasetê de hûn pirsgirêkê miletê dixwazin çareser bikin lê siyasetmedarê herî mezin Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e. Yanî dewrek cehaletê bi îzna Xweda bi yardima Xweda qeliband ser dewra seadetê û dewletek Îslamê ava kir li Medînê û sal bi sal vê dewletê hem erdê wê zêde kir hem Îslamiyetê li miletê bela kir. Yanî siyasetmedarekî pêşkêşê temamê siyasetmedara îro temamê siyasetmedara gavê ku li siyaseta ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem meşandiye binihêrin, pirsgirêk di nav miletê de namînin. Yanî baweriya me ev e. Hûn jî li vê hêlê de çi dixwazin bêjin çend gotina di sê deqî me maye. Pirsgirêka nav alema Îslamê tedî pirsgirêka herî mezin ew e ku ji hev ketine. Yanî perçe perçe bûne. Ummet e feqet ji hev perçe bûne. Ji bona ku ev ji hev perçebûne wan ji holê rabe gere dîsa bibin ummet. Ji bona ku bibin ummet lazim e li Resûla aleyhîsselatu weselam xwedî derkevin. Çawa xwedî derkevin? Li sunneta wî xwedî derkevin. Yanî Îslam esas meşandina Îslamê tebayeta Resûla aleyhîsselatu weselam e. Îro belkî di dinyayê de di nav alema Îslamê de Resûlullah aleyhisselatu vesselam bi şeklekî ku em bêjin wela kafî ye, heqê wî tê dayîn nayê zikirkirin, nayê bîranîn. Ji çiqasa were bîranîn ewqasa ji bona yekbûna ummetê, ji bona civîna ummetê ew ê fêda wî çêbibe. Tebî navê vê Mewlûdê navê ku lê kiribûn ew nav muhîm bû. Dibê famkirina Pêxember aleyhîsselatu weselam û îhyakirina sunneta wî. Yanî famkirin ji me re muhîm e. Temam belkî em heyata wî dixwînin di kîtabê tarîxê de, em dikevin îmtîhana ew sinavê siyerê çêdibin, ew jî dîsa evîndara Pêxember çêdikin dikevin îmtîhanê wan. Vana temam çêdibin, bi vî şeklî çalakî, faaliyet, mîtîng çêdibin, dikevin wan dera. Feqet gerek ev ya were pirsîn ka ecêba evan faaliyeta temam dibe wesîle ji bona ku hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam werin hînkirin, li gora hedîsê wî alema Îslamê şekil bistîne. Ferd jî şekil bistînin, alem jî şekil bistîne. Gava ku hedîsê wî têkevin heyata me, ji xwe ew ê yekbûna ummetê çêbibe. A ji ber vî qasî tabiiyeta Pêxember aleyhîsselatu weselam tevî çawa ji xwe ayet dibêje, dibê eger ku hûn ji Xwedê Teala hez dikin, bibin tabiê min, Xwedê Teala jî ew ê ji we hez bike. Hezkirin hedefa mumina ye. Hezkirin şertekî îmanê ye. Gereke Xwedê Teala ji me hez bike. Ku Xwedê Teala ji me hez bike ji xwe xelasî ji me re tune ye. Xwedê ji me hez neke, estağfurullah, ji me hez neke xelasî tune. Ji bona ku ji me hez bike yek şertê wê ew e, ew jî tabiiyeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Tabiiyeta wî ew ê çawa çêbibe? Ana ne di nav me de ye. Ku di nav me de be Elî tu wiha bike, Welî tu wiha bike, tu here filan karî bike, tu here filan xizmetê bike bigotana belkî temam me yê bigota em ji emrê wî dernakevin, em ê bin tabiî wî. Ê ne di nav me de ye. Ayet jî bin tabiî wî dibêje. Em ê çawa bin tabiî wî? A ew tabiîyet di tabiîyeta sunneta wî de ye. Sunneta wî jî bi hînkirina hedîsê wî çêdibe. Hedîsê wî em hîn bikin, di heyata xwe de tetbîq bikin. Alema Îslamê tev di heyata xwe de tetbîq bike, ew ê yekbûn çêbibe. Ji ber vî qasî ev mîtîng pir muhîm in, pir pir muhîm in. Êwk çêkirine Xwedê Teala xêra wan qebûl bike, bereketê têxe xizmetê wan. Û tabî ji alema Îslamê mesela ji nav Ereba, ji Farisa, ji Kurda, ji Tirka beşdar hebûn, temsîlen li wê derê mewcûd bûn. Me hêviyê ku înşeallah Xwedê Teala bi vî şeklî temamê unsurê Îslamî wan bigîne hevdû li ser fêhmkirina Resûla aleyhîsselatu wesselam û îhyakirina sunneta wî. Amîn. Înşallah Xwedê ji we razî be. Mala we ava endamê Lijneya Îdareya Giştî ya Huda Parê Abdulsemet Yalçin û Nurettin Qoserî ser çava re hatin. Mala we ava Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe heta hefteyek din bimînin xêr û xweşiyê de emanetî Xweda.